Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê wek her pêncşem em rohniyê davêjin li ser berhemek nû ji berhemên hunermendên xwe. Îro jî em ê behsa berhema nû bikin ya hunermenda ciwan keça ji bajarê Zeytûna Firişte Efrîn berhemek bi navê Xezeba Mirovan derxistiye. Bêhtir em ê ji Firişte nas bikin wê bi riya telîfonê tevlî bernameya me bibe lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek jê strana wê guhdar û temaşe bikin. Belav bûne lê çar hêlan wekî kaya lê ber bayê bûne xwarê nazik şêlan lê ber ferman û heyhayê. Ji ber xezeba mirovan me terikand warê jiyan rondê ku qêrînên dêyan ji guhên min qirtir nayê. Ji ber xezeba mirovan me terikand warê jiyan rondê ku qêrînên dêyan ji guhên min qirtir nayê. Niha jî hunermenda ciwan dengbêja xweş Ferişte Efrîn bi me re yê bi riya telîfonê Roj baş Ferişte. Roj baş mamoste Şev. Spas ji bo te û pîroz bi berhema te yî nû Xezeba Mirovan. Ez gelekî spasiya te dikim. Belê. Rastî ez kêfxweş bûm. Ez jî gelekî kêfxweş im Ferişte ku îroj em behsa berhema te dikin û em li dengê te xweş guhdar dikin. Destpêkê dika em behsa vê berhemê bikin û em nas bikin gelo Ferişte çima xwest stranekê di vî wextê han derxîne. Armanca te jê. Bi rastî armanca min ji vê stranê ku ez dengê êşa gel, ferman û zor û zehmetiyên ku bi ser gel dihat, ez bi riya vê klîpê, bi riya vê stranê ez bigihînim dinyayê. Belê. Ferişte berdewam bike. Belê ev armanca min e û yanî hêviya min ku ev êş, ev zehmetî xilas bibin, gelê me bi aram, bi azadî bijîn. Belê Ferişte ji xwe li gorî min nas kir ji xwe ku ev berhem te derxistiye piştî ku xelkên me yên ji bajarê Efrînê kerwanê yekem giha Efrînê 400 malbat ji xwe îro jî gerek kerwanê duyem derkeve. Belê. Baş e Ferişte niha em nas bikin gotinê vê berhemahan helbesta kê ye, awaz kê çêkiriye, em grûpa kar ji te nas bikin. Peyv yê mamoste Ehmedê Goyîn e. Belê, helbestvanê ji. Ji xwe mamoste Yûsif Roman jî awazê vê stranê daniye. Û mix masteringa wê jî mamoste Omer Kurdaxî mix mastering kiriye. Û ez spasiya xwe ji bo kamîrevana dixwazim, mamoste Nîdal Zeyno û malbata wî bûn bi me bi me re alîkar bûn, Salar Melek û ji bo tomarkirina deng jî spas ji bo Zinar Muzîk û Fêsal Hesen jî. Ev ku bi me re bûn alîkar ji bo klîbê. Belê. Em helbet ji bîr nekin derhênertî û montajê Ferişte. Belê rast e. Ji xwe derhêner û montaj jî bavê min e Zekeriya Slavê min jê re. Belê. Slavê min jê re. Belê. Baş e Ferişte niha em em û xelk nas bikin ev berhema te ya çend ku derdikevin yên te yî taybet? Ev sê berhemên min çêdibin. Ev berhema sêyem e. Belê. Erê. Yên yek. Û bi rastî stranên me hemû jî li ser penaberiyê ne. Min ê bigot. Ji ber ez bi xwe jî penaber im. Yani bi hêvî min dema pêş de ez tiştekî cuda çêbikim. Bi hêvî me ev penaberî bi dawî bibe Ferişte. Erê. Her sî berhemên te li ser penaberiyê yû li ser Efrînê yî. Belê rast e. Em navê wan jî bêjin ji bo xelk nas bikin. Her du berhemên din. Berhema min ê yekem bi navê Efrîna min e. Berhema min ê duyem jî Nameya Penaberan. Belê. Û ji xwe a min ê sêyem Xezeba Mirovan e. Xezeba Mirovan. Ferişte li gorî ez zanim berhema te yekem ji gotin û awazê mamoste Zekeriyay. Belê rast e. Awaz û gotin bavê min in. Belê. Baş e niha Ferişte pirsek wilo bala min dikişîne. Di temenekî biçûk de temen dirêj be înşaellah. Ferişte karîbû sê berheman çêke, sê berheman derxîne. Ev yek ji ber çi hat Ferişte? Çawa te karîbû ev gavê xwe yî destpêkê di bavêje di vî di vî warê hunerê de? Gelo behremendiyek te hebû ji destpêkê de te li ser kar kir yan li rex vê jî hebûna te di nav malbateke hunerî bandoreke li te kir? Bi rastî hebûna min di malbatek hunerî de gelekî alî min kir, bandor li min kir. Yanî hebûna min di malbatek hunerî de bêguman ez ê li ser riya hunerê bim, yanî ku ez bibim hunermend. Belê. Belê ji xwe em bibêjin ji xelkê re ku bavê Ferişte ji xwe awazjen e û helbestvanekî hêja yê Zekeriya Efrîn û her wiha jî ji xwe diya te hunermenda hêja Mehbûba Hebîb Slavê me ji her du ware. Her wiha jî niha mamoste Ehmed Koyê helbestvanê hêja jî slavê xwe ji me re û ji we re dişîne. Slav ji bo te mamoste. Baş e Ferişte niha dema bê tu dixwazi ji bo pêşerojê wekî hunermendeke jin tu dixwazi bi staylekî taybet bixwe bi şêweyekî tenê bistrê yan tu dixwazi guherîn di şêweyên stranê di ji bo pêşerojê bistrê? Te çi xistî bala xwe de? Bi rastî ji ber ku stranê min hemû li ser penaberiyê ne, ez strankê cuda çêbikim gava ku stran cuda çêbibe şêweyê min jî wê bê guhertin. Yanî ez bi şêweyekî xweştir çêbikim lê ema şêweyekî taybet bi min. Belê. Belê. Baş e niha Ferişte. Ji bo Efrînê û xelkê Efrînê tu çi dixwazi ji wan re bibêje? Bibêje. Efrîn Efrîna Kurda ye û înşallah bi xêr û silamet jî miletê Efrîn bigihêjin Efrînê Înşallah. û em jî di nav wan Wê gelî de bin ku em jî li ser riya vegera Efrînê bin û înşaellah dema pêş de wê Efrîn hîn xweştir û geştir jî bibe. Belê. Ferişte dema ku tu ji Efrînê derketî temenê te 12 salî bû yan 15 salî bû? Temenê min 12 salî bû. Ji Efrîn ji kîjan bajarî yan gundî hûn in Ferişte? Em ez bi xwe ji Cindirêsê me lê ez li Efrîn bi xwe rûniştî bûm. Belê. Baş e Ferişte, ji bo dema bê tu berhemên din henin tinha li ser kar dikî yan te vê derxistê heyamekê raweste? Bi rastî di dema anha de ez hînakî min tiştek çênekirî lê di dema pêş de ez dixwazim klîbin neh bi kêfxweşî çêbikim ne di warê êş û penaberiyê de be ku ev êş û penaberî bi dawî bibe. Belê. Ji bo vegera Efrînê û ji bo xelkê Efrînê û ji bo dar û zeytûnên Efrînê Ferişta Efrîn hunermenda ciwan gelek spas ji bo te car dijî pîroz bi berhema te ya nû tu bixwaz di dawiyê tişkî bêjî yan xalek min nepirsî kerem bike. Ez gelekî spasiya te dikim mamoste Şev. Ez spasiya Bûyer FM jî dikim û ez gelekî kêfxweş bûm bi vê hevpeyvînê. Belê, em jî gelek kêfxweş bûn hunermenda ciwan Ferişte Efrîn bi riya telîfonê tu bi me re bû gelek spas ji bo te. Elav bûne lê çar hêlan wekî kaya lê ber bayê bûne xwarê nazik şêlan lê ber ferman û heyhayê. Ji ber xezeba mirovan me terikand warê jiyan rondê ku qêrînên dêyan ji guhên min qet dernayê. Ji ber xezeba mirovan me terikand warê jiyan rondê ku qêrînên dêyan ji guhên min qet dernayê. Daxwaza me jîn û hebûn wek jîndarên li ser gerdûn ew gotinên we ku deçûn çima deng ji kes we nayê. Ka pirtûkên we yên pîroz gotinên nebiyê dilsoz ol û hişmendî bû vîroz em jî ketin vê webayê. Ka pirtûkên we yên pîroz gotinên nebiyê dilsoz ol û hişmendî bû vîroz em jî ketin vê webayê. Ew çûyînên bê ser û şûn, we goşt û hestiyên mecûn, êş û janên tûj wek êtûn. çiya.